گودالوارن هجا چارنوا bir beraber çarnava ve beja ez şuvanım belurvanım. Amed TV piştî sal û nîv carek din dest bi weşanê dike xwediyê kanalê rojnamevan û hunermend Ferhat Mehmedoğlu di sala 2008 de televizyonek vekiribû bi navê Aktuel û di sala 2010 de nav guhert û kir Amed TV ew dibêje navê Amed TV gelek bandorek çêkiribû di wê demê de heta balyozê Amerîkayê jî telefonî kiribû û pîroz kiribû. Ferhat Mehmedoğlu dibêje piştî ku televizyon deng ve da hin kes bi darê zorê dest dan ser televizyona wî û jê sendin. Teqîwan da doz vekiriye û doz 7 salan dewam kiriye. Lê encamek bi dest nexistiye. Wî got xwediyên televizyonê ê nû dema ku televizyonê dan berfirotinê carek din televizyona Amed TV dikeve destê felat. Ev kompanya ya Aktuel Radyo TV yan ji qaşe min bixu sandin ha rêvebir û xwedî wî ezim û navê Amed Radyo TV gîşte xwedî xwe yê eslî ji ber ku yê yekem car navê wî vekiribû ez bixwe bûm. Niha wek we jî dît li vî ciyê li birûyê min ciyê nivîsîngeha xwe ez bikartînim. Bi rastî teknîk gelek paş maye yanî dema 8 sal berê jî teknîk nema bû têk çûbû. Niha hêdî hêdî ew kel û bela em tomar dikin. Hêdî hêdî ji bûna tiştên weşanê em tomar dikin. Klîp û belge fîlm û tiştan em ê tomar bikin û weşanên wan bikin. Ferhat dibêje dixwaze di warê çand û hunerê de Amed TV'ye bike xizmeta gelê Kurd. Armanca me ew e ku di vî heremê da pirtir karên hunerî û çandî em pêk bînin. Lê di karên nûçeganî de em îddiayekî me ê mezin tune. Çünkü hem li Tirkiye hem li Başûr gelek kanalên pêşketî ne di karên nûçegihanî de ji ber wî di heremê da giringî ji bûna çand û hunerê heye û ez jî di karên hunerî de dixebitim. Ez dixwazim ku ji bûna gelê xwe di çand û hunerê da xizmet bidim. Rojnamevanê Kurd dibêje dixwaze ku xeletiyek sererast bike da ku nûçeyan da hatibû belavkirin wekî ku Amed TV di dema rewşa awarte de bi biryarnameyê hikmê qanûnî de hatiye girtin lê ev xelet e. Ez dixwazim bi destûriya ve tiştekî jî sererast bikim çünkü çend rojnamevanê hevalê me bi me revdîtina kirin xeletiyekî mezin parve kiribûn ku di rewşa awarte da vî televizyona hatibû girtin û an jî destesekirin na ew tiştekî xelet bû. Ev radyo û televizyon di dema rewşa awarte de nehatibû destesekirin. Rêvebirê wan bi xwe biryara weşan rawestandinên dabûn. Niha piştê ku destê me daye me weşana xwe dubare dest pê kir. Hem radyoya me hem televizyona me weşana xwe ya rojane di domîne. گودالوارن هجا ez pêşkeşvanê ve Ferhat gora me di rêzê de mûzîkek gelek xweş em ê biçek bi xemgîn. Di radyoda ji sadî heştê û pêncê wî em bi Kurdî weşan dikin. Yani mûzîkên Kurdî yên Farisî jî hene. Di Kurdî da her zaraveyên hene. O bi Türkî jî em weşanên yê mûzîkê dikin. Di televizyonê da ji ber ku amûrên me kêm bûn, niha em fîlm û klîp û mûzîka weşan dikin. Di pêşerojê da ew tişek ku me tomar kiriye. Yani yek kulturî yê çandî em ê yek bi yek wan li hev deynin û montajê wan bikin û bi bînerê me re bi temaşevanê me re em ê parve bikin. Di weşana televizyonê de neha tenê fîlm û belge fîlm tê nîşandan. Nabereka bername weşanê jî hêne diyare. Ji ber kar û barê weşanê bi temamî dest pê nekiriye, Ferhat neha giraniya xwe daye weşana radyoyê. Piştî rewşa awarte bi dehan kanalên Kurdî hatibûn girtin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Hejا ezîz şivan perver wî beraber